Şehîd ronahiya riya me ne. Îro roja rizgariya Kobanê ye. Îro roja serkeftina gelê Kurd e. Îro roja ku hêlana Kobanê di dilê Erdogan û çeteyên wî de bibe kulek. Lê îro roja ku Kobanê bûye taca serê gelê Kurd. Îro roja ku Kobanê bi xwîna gelhatan, bi xwîna Zehrayan, bi xwîna Arînan hatî nexşandin û gihayî serkeftinê. Berî niha 11 salan Kobanê ji çeteyên dagirker, çeteyên xwînmij, çeteyên bi zîhniyeta Erdogan û hevalbendên wî hat rizgarkirin. Kobanê bû cihê ku jinên bedew, jinên şoreşger, zîhniyeta zilamê kedxwar, zîhniyeta zilamê dagirker têk birî. Em vêna baş dizanin. Êrîşa yekem ya li ser Kobanê ew bû ku gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd temamî ji holê rakin. Ji Mûsilê dest pê kirin. Hêzên desthilatdar Mûsil teslîmî DAIŞ'ê kirin. DAIŞ'ê bi Şengalê, bi Mexmûrê, bi Kerkûkê dest pê kir û êrîşî Kobanê kir. Kobanê cihê ku cara yekem malûvanî ji tevgera Apogerî re kiribû. Kobanê cihê ku cara yekem Rêber Apo li himber darbeya 12 Îlûnê gotibû hûn nikarin me tune bikin. Bi berxwedana zindanan carek din xeta azadiyê li Kobanê hatibû raçandin. Ji bo vê çendê Kobanê di dilê hêzên desthilatdar de birbû kulek. Lê şervanên azadiyê, şervanên gelê Kurd, şervanên bi hişmendiya Rêber Apo xwe dapûşabûn, karî Kobanê ji xwînmijan, ji dagirkeran, ji hovan rizgar bikin. Rizgarkirina Kobanê sembola yekitiya gelê Kurd e. Rizgarkirina Kobanê bû rihê ku li her çar parçeyê Kurdistanê Kurd sînorên çêkirî nas nekin, Kurd bikarin yekitiya xwe çêkin, Kurd bikarin bi yekitiyê serkeftinê bi dest bêxin û me dît gelê Kurd, şervanê Kurd ev pêk anîn. Lê piştî 11 salan dîsa îro di roja serkeftina Kobanê ji hêzên xwînmij de carek din Kobanê di gefa êrîşan de ye. Carek din Kobanê li ber planên qirêj yên hêzên desthilatdar, yên çeteyên DAIŞ'ê û yê Erdogan de ye. Lê em vêna baş dizanin. Çawa ku sala 2015 gelê Kurd bi berxwedana xwe, bi îradeya xwe, bi hevgirtina xwe, bi piştgiriya xwe ji bo ku şervanên azadiyê da nîşandan, di roja yekî mijdarê de roja Kobanê hat îlankirin û ev roj bû bingehê rizgariya Kobanê. Îro jî em dibînin li her çar parçê Kurdistanê, li seranserî cîhanê Kurd û dostên Kurdan dilê wan ji bo Kobanê lê dide. Kurd û dostên Kurdan rûreşiya dewleta Tirk, rûreşiya hêzên desthilatdar, piştgiriya we ye ku ji bo çeteyê xwînmij dibîne. Lê em wek gelê Kurd vêna dizanin û wek Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî jî em vêna baş dizanin. Têkoşîna me ya azadiyê nabe bazara hêzên desthilatdar. Hêzên desthilatdar wê bi bazara xwe ya xwînmij, wê bi bazarên xwe yên hovane nekare îradeya gelê Kurd bişkêne. Yê nekare vîna azadiyê ya ku gelê Kurd di hişmendiya hemû mirovan de dayî çêkirin bişkîne. Em vêna bi bawer in. Çawa ku şervanên Kobanê dibêjin bi xwe bawer bin, bi şervanên xwe bawer bin, bi gelê xwe bawer bin, bi çiyayên xwe bawer bin. Em jî vê derê dibêjin em bi şervanên Kobanê bawer in, em bi hêza yekitiyê ya gelê Kurd bawer in, em bi çiyayên Kurdistanê bawer in, em bi serkeftina Kurdistanê bawer in. Ji ber vê çendê wek gelê Wargeha. Lê gelê Kurd di Rojava de serkeftî ye. Em dibînin ku sinûrên hatine çêkirin di nava Kurdistanê de çawa hatin binpêkirin, çawa hatin çirandin û li her çar aliyê Kurdistanê gelê Kurd bi vîna yekitiya netewî rabû ser xwe. Ev mesajeke ji bo hêzên dagirker. Ev mesajeke ji bo hêzên hegemûn. Ev mesajeke ji bo rêxistinên Kurd ku gelê Kurd dibêje, Kurdek li kû derê dibe bila bibe, dilê wî yê ji bo Kurdê din lê dide. Ev çi Başûr dibe, çi Bakur dibe, çi Rojhilat dibe, çi Rojava dibe. Her Kurd û Kurdistan e. Her xaka Kurdistanê ye, her hebûna Kurdistanê ye, her nasnama Kurdbûyînê ye. Ji bo vê çendê wek gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em li bang hemû rêxistinên Kurd dikin, çawa ku di sala 2014 de li hember çeteyên DAIŞ'ê bi yekitiya neteweyî, bi rêxistinbûnê, Bi hevdengiyê gelê Kurd karî çeteyên xwînmij yê DAIŞ'ê têk bibe, wê di roja me ya îro de jî bikare çeteyên xwînmij yên DAIŞ'ê, yên HTŞ'ê, yên dewleta Tirk têk bibe. Em vêna baş dizanin. Çiqasê qireweteke li Colanî bikin, çiqasê navekê lê bikin, lê ew Berpirsê DAIŞan e, ew serokê DAIŞan e û gelê Kurd û raya giştî vêna baş dizane. Ji bo vê çendê yekane rêya serkeftinê, yekane rêya azadiyê, yekane rêya têkbirina dijmin yekitiya gelê Kurd e. Gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê ev mesaja xwe bi eşkereyî, bi dilgermî, bi dilsozî da diyarkirin. Niha cih cihê serkeftinê ye. Niha dem dema bûyîna yek e. Ev mesaj hem ji bo rêxistinên Kurd e, hem ji bo raya giştî ye. Carek din gelê Kurd ji bo hêzên hegemon, ji bo hêzên desthilatdar got ku berî sed sala we bi bazaran, we bi hevpeymîna em kirin çar parçe, lê îro sinûrên ku hatine çêkirin, Çirandin gelê Kurd bû yek dil, yek mejî, yek hişmendî û gotin yeke yeke, Kurdistan yek e. Ev rastiya baweriya gelê Kurd ya li Şoreşa Rojava ye. Ev rastiya baweriya gelê Kurd ya li jin û xortên bedew yê ku çeteyê DAIŞ'ê têk birîne. Li vê derê carek din em li ser navê gelê wargehê, Pîroziyê li hemû şervanên azadiyê yê ku li ber hişmendiya çetewariyê li ber xwe didin. Em piştgiriya xwe, dilsoziya xwe ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê rê dikin. Em bang li raya cîhanê dikin. Em bang li Neteweyên Yekbûyî dikin. Hêzên desthilatdar li ser xwînê xwe didin jiyankirin. Bila hêzên demokrat, Hêzên wekhevîxwaz, hêzên mafê mirovan diparêzin, nehêlin ev xwîn bê rijandin. Bila bibin yek û li himber vê siyaseta qirêj derkevin. Em bang li gelê Kurd dikin, çawa me Kobanê ji hişmendiya DAIŞ'ê rizgar kir, niha jî wê Rojava bi temamî ji hişmendiya DAIŞ'ê bê rizgarkirin. Wek tê zanîn roja yekî Sibatê jî Roja Rojavaya Cîhanî ye. Çawa ku roja yekî Mijdarê bû hêza birxistina DAIŞ'ê û serxistina gelê Kurd li himber DAIŞ'ê, wê roja yekî Mijdarê jî pêwîst e bibe roja mîsogerkirina destkeftiyên gelê Kurd. Ev hêza ku Rêber Apo daye avakirin, ev baweriya ku şervanên azadiyê daye avakirin wê me bigihînin serkeftinê. Carek din em dibêjin gelê Kurd yek e, carek din em dibêjin berxwedan wê me bigihîne serkeftinê, carek din em dibêjin teslîmiyet wê me bibe mirinê. Ji bo wê.